Jacqueline dema te xweş be atmosfera bi danheva alîkariyan em dixwazin tu ji me re rakîne her wiha em dixwazin kar û xebatên heyva sora Kurd tu ji me re rakîne heta niha çi kiriye çi dayê ser hev û hewl dide çawa xwe bigihîne parêzgeha Swêdayê kerem bik weşan vateyî. Belê Araz dema te û hemû temaşevanê jî xweş be. Bi rastî ku me xwest îro bi taybet ku em derbasî navenda Heyva Sor a Kurd bi taybet li taxê Şêx Mexsûd û Eşrefiyê bibin ji ber ku zêde em ji nêz ve em kar û xebatê wan jî nas bikin, astengiyên ku lê pêşiya wan derdikevin. Her wiha ev du sal in ez dikarim bêjim ku navenda Heyva Sor li Helebê hatiye vekirin. Em dikarin bêjin ku kar û xebatê wan xizmetên xwe yên ji bo mirovî, bijîşkî her wiha didomînin. Her wiha jî ez dikarim bêjim ku 24 saetan ew di nava liv û tevgerê de ne, ew kar û xebatê xwe didomînin. Her wiha çend beşan jî pêk tê. Lê îro bi taybet me xwest ku em derbasî vê derê bibin, em ji nêz ve ji wan jî bizanibin, em ji wan jî bibîsin ku kar û xebatê wan bi taybet ku piştî hilweşîna rejîma Be'sê û hatina hikûmeta veguhêz a Sûriyê ku bi çi rengî dimeşe, her wiha astengiyên ku li pêşiya wan derdikevin, him jî milî mirov dikare bêje ku derman him jî milî bijîşkan ve. Bi taybet navenda wan li taxa Şêx Mexsûd ya Xerbî dikeve, ji xwe jî niha jî em li wê derê ne. Ji xwe Heyva Sor ji sê beşan jî pêk tê, him nexweşiyên jinan, him yê zarokan, him yên çêkirina lingan jî ew jî pêk tê. Lê ji bo ku agahiyên zêdetir em nas bikin niha Sekîne Erebo ew jî rêveberiya Navenda Heyva Sor a li taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê jî bi me re ye. Em ê zêdetir hûrgiliyan ji wê jî nas bikin. Heval Sekîne kerem bike vê derê. Destpêkê dem baş spas bo vê derfetê. Heval Sekîne em dixwazin vê yekê jî em ji we nas bikin. Hûn wek Navenda Heyva Sor bi taybet li taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê kar û xebatê we di nava du salan de bi taybet jî di vê demê niha de astengiyên ku li pêşiya we derdikevin kar û xebatê we bi çi rengî dimeşin? Ehlen wesehlen ji we re. Hevî Sor Kurd li Helebê bî du sal bi derê ye. Tu zanî du nuqte me hene. Nuqteyê Silef bi derê nuqteyê Eyadeto ne. Ca me sê baş li vir tê meşandin. Tuxtirê zarok li vir heye û tuxtirê nîsaiyê heye û başik jî îsaf ewelî ne, îsafat eweliyê li derê tê meşandin. Û nuqteyek me din heye etraf sinaiyê, hew jî linga desta çêdikin. Wek bi derê xizmetî em didin, xizmetî me bi derê tiştî muayene heta derman giştî mecanî ye ji milet re tê qedimandin. 24 saetan nuqteyê me vekirî ye. Yanî bi mehane teqrîben hezar, 1500 nexweş tên bi derê yanî muayene dibin. Belê, navend ji çend kesan yanî çend endam meselen çend tuxtor meselen li vê derê kar û xebat dikin? Navend em giştî 19 endam in e. Cem me du tuxtor atfal heye, ixtisasî atfal ne, du jî qabîle ne, qabîle nîsaî ne û em jî wek temrîdê hemşîre em çor li vê derê ne, em nuqteyê îsafî îdare dikin. Belê ez vê yekê jî dipirsim. Hejmarên welatiyên ku derbasî vê derê dibin rojane çiqas derbas dibe? Nexweşiyên ku derbasî vê derê dibin taybet jî niha te dît pileyên germahiyê zêde bûne. Nexweş teqrîben rûyê bênî 80 90 nexweşî em derbas dikin bên qismê atfal û nîsaiyê û îsafê. Tiştî pir derbas dibe niko orta emrad mewsimiyê. Sen niko pir îshale tên cem e, qiçikî navzikî xwe dêşin. Vê germahiyê tehesuse cildiyê cem e pir e. Netîc germahî te dî caw çûne, kerbe timî tune ye, merwehe timî vê nakevin. Fe pir tehesus cem e pir ne. Vê mehê pir tehesus û îshalet. Belê ji xwe ez vê yekê jî dipirsim. Alîkarî yanî hûn wek Heyva Sor yanî tu kes bi we re dibe alîkar ji ber ku te dît niha rewşê taxê jî yanî cudatirî demên berê ye. Tu kes bi we re dibe alîkar ji milî dermên ve yan jî bijîşkan ve? No, em wek Hêvî Sor em bi xwe yanî ew dikin dermanî xwe tînin em em nînin. Bes em munaşede dikin munezemetê xerî derbas bi derê bin yanî rewşê milet bibînin kanibin hew jî bi me re alîkar bin. Yanî milet alîkarî vê miletî bin yanî berê ku ji ber bînin ê pir miletî li vir darin ku ji berê Efrîn e yanî ji Efrîn Şehba hatin bi derê fe zehmetî pir dikişînin yanî. Belê hûn wek Heyva Sor me dît li Bakur û Rojhilatê Sûriyê ku çawa Heyva Sor yanî xwestin ku alîkarî bidin xelkên li Swêdayê. Hûn weke Heyva Sor vê derê yanî gelo ti derfet li pêşiya we heye ku hûn jî karibin hin alîkarî ji bo xelkên Swêdayê bidin? Tedî demê berî vî bi çend ro yanî îdara zetiyê pere do hevê sorî kurd ino misaede kanî bi ji ehlê sahil ro ji ehlê Swêde ro ino heta em kanin heta ostî em kanin em yanî em hewil dikin em textiye kin giştî yanî. Yanî wê hewildan hebin. Înşallah. Ez dixwazim vê yekê jî dermanên vê derê hûn didin nexweşan yan jî muayenên muayene yên ku li vê derê yanî hûn bê pere Hûn welatiyan li vê derê derman dikin. Di vê demê de em dikarin bêjin yanê te dît derfet jî kêm bûye, derfetên dermanan, derfetên yanê ev welatî nikarin herin bi taybet nexweşxaneyên ku xwe derman bikin têne vê derê. Yanê hûn çiqas hûn hewl didin ku hîn zêdetir hûn bibin alîkar ji welatiyên vê derê? Yanî heta em kanin em yanî giştî mecanî tê qedmandin muayene, derman, tiştî îsafî em çi kanin yanî em hewil dikin qedrê îmkan ino sedî 70 80 nexweş kanibê ino li viderê derê îşê xwe gî meşî bê yanî derman de muayene hatî derman bibê bê derzî bin de derman bide çi bê em ew dikin yanî textiye dikin. Belê gelek gelek em spas. Saet xweş ji rojê. Belê gelek spas. Belê Aras ev bû ku kar û xebatên 24 saetan ya Heyva Sor a Kurd bi taybet li taxê Şêx Mexsûd û Eşrefiyê ku ez dikarim bêjim ku ew hewl didin li gorî derfetên di destê wan de li xwe jî li gorî rewşên heyî ku her du tax tê re derbas dibin ew hewl didin ku bê pereyan ev welatiyên ku derbasî vê derê dibin ew derman bikin ji xwe jî got ku ji sê beşan jî pêk tê. Her wiha jî behsê kirê ku hejmarekî baş ji welatiyan derbasî vê derê dibin. Ez dikarim bêjim ku hewldanên wan jî hene ku ew jî demeke nêz de li gorî derfetên ku li pêşiya wan jî werin vekirin ku ew jî bi xelkên Swêdayê re jî bibin alîkar. Belê nûçegana me Jacqueline Brimo gelekî spas him ji bo te him ji bo mêvana te ku ev agahiyên zêdetir di derbarê kar û xebatên Heyva Sor him jî alîkariyê ku ji gorî li destê watê pêşkêşî xelkê Swêdayê bikin gelekî spas mala te ava.